Felemez Ulux, 20 saliya AKP'ê. Hilbijartinên sê Mijdara 2002an ya di dîroka siyasî ya Tirkiyê de ji gelek aliyan ve xwedî girîngiyeke mezin e. Di vê hilbijartinê de AKP 34.3% deng bi dest xist û 363 parlamenter şand meclîsê. Ev 20 sal in AKP li ser postê desthilatiyê ye. AKP ya ku bi îdayên azadî, edalet, demokrasî, wekhevî û mafê mirovan hat desthilatdariyê, di nava 20 salan de krîzên siyasî, aborî û civakî kûrtir kir, azadî û demokrasî bi temamî ji holê rakir. Di vê pêvajoyê de ji berjewendiyên welat û gel zêdetir yên hizbî, malbatî û kesayetî derketin pêş. Ev jî ji nêz ve bi siyaseta Erdogan a takekesî ve girêdayî ye. Di vê pêvajoya 20 salan de AKP bi polîtîkayeke taybet nêzî doza Kurdî bû. Di çerçoveya vê polîtîkayê de rengê şerê li herêmê jî hat guhertin. Şerê çekdarî veguherî şerê civakî, çandî, aborî û olî. Li gel vê, li dijî xwezaya Kurdistanê û dîroka kevnar a gelê Kurd jî siyaseta qirkirinê hat destpêkirin. Bi çêkirina bendav, kanên madenê û birîna daran û şewitandina daristanan bi ekosîstema herêmê hat lîstin. Mirov ji xwezayê qut kirin û li bajaran kom kirin. Alîgirê vê rejîma faşîst bi awayeke derqanûnî bêyî ku rastî lêpirsînekê bên pir dewlemend bûn. Di nava van 20 salan de civaka Tirkiyê hîn bêhtir feqîr bû. Li welat cotkarî, sewalkarî, karkerî û gelek pîşeyên din êdî hatin asta tunebûnê. Li Bakurê Kurdistanê ji bo jin û ciwan bê perwerde û armanc bên hiştin, bi destê notirvan, polîs, îmam, muxtar, cirdevan û çawişên pispor tên xistin. Her cureyên hişbirê bêyî ku rastî astengiyekê bên bi destê van çeteyên dewletê ve tên belavkirin. Jinên Kurd tên tecawizkirin û revandin. Li dijî van sûcan daraza rejîma AKP'ê bêdeng ma û sûcdar bê ceza tên hiştin. Bi siyaseta qedexeyê û sansûrê hewl didin dengê muxalîf û azad bi temamî qut bikin. Ger tu alîgirê AKP'ê bî, mafê te heye ku tu her cure tiştî binivîsî û bibêjî. Lê ger ku tu vê rejîma faşîst û qirker rexne bikî, tu yê bê cezekirin û ji hemû mafê xwe yên bingehîn bêpar bê hiştin. Îro bi hezaran kesên ku doza azadî û demokrasiyê dikin li girtîgehên vê rejîma faşîst bi awayekê derqanûnî tên girtin. Di encama vê siyaseta qirêj de li girtîgehan dewletên Tirk de pêkanînên ji dema darbeya 12 Eylûnê xerabtir li ser girtiyan tên ferzkirin. Êdî wisa lê hatiye ku her roj agahiyên mirin, îşkence û zextan ji girtîgehan tên. Divê bê zanîn AKP nahêle ku ji derveyî îradeya wê li Tirkiyê tu guhertin çêbibin. Ji bo pêşî li vê bigire jî zagon û qanûnên heyî li gor berjewendiyên xwe reformîze kir. Mînaka vê ya herî berbiçav û ji bîra mirov naçe jî hilbijartina 7 Hezîrana 2015an bû. Di vê hilbijartinê de gel ji AKP'ê re got êdî bes e. Lê AKP ji bo li ser postê desthilatdariyê rûnê rûyê xwe yê reş nîşan da. Êrişên li dijî mîtîngên HDP'ê yên Amed û Enqereyê dîsa li Pirsûsê hedefgirtina ciwanên enternasyonalîst peyamek vekirîbû. Bi dubarebûna hilbijartinan ve tundiya li ser civakê jî zêdetir bû. Lewma ji 2015an ve li Tirkiyê êdî siyaseta şer û qirkirinê di dewrê de ye. Di çerçoveya vê polîtîkayê de li Bakur, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê li dijî gelê Kurd êrişên dijwar pêk tên. Bi vî şerî ve girêdayî artêşa Tirk a dagirker li Rojavayê Kurdistanê û herêmên parastinê yên medyayê çekê kîmyawî û gazên qedexekirî bi kar tîne. Tevî belge û dîmenan jî ev sûcên şer ên artêşa Tirk hatin piştrastkirin jî li dijî van sûcan di qada navnetewî de bêdengiyek mezin heye. Divê bê zanîn ku bêdengiya li dijî sûc û kiryarên desthilata AKP û MHP'ê bi yek gotinê tê wateya qebûlkirina hemû xirabiyên di nava van 20 salan de hatiye kirin. Îro ne tenê gelê Kurd, hemû pêkhateyên Tirkiyê ji vê rejîma despot û dîktator aciz in. Lê acizî bi tena serê xwe têr nake. Ji bo dawî li van zextên li ser civakê tên ferzkirin bê anîn, pêwîstî bi têkoşîneke hevpar heye. Divê her kes ji milê xwe ve li dijî vê pergala sordest serî hilde û pêkanînên wê qebûl neke. Divê bê zanîn ku desthilata AKP bi hevkariya MHP formê xwe guhert û dozaja zextê xwe bilindtir kir. Bi pergala ku hatiye avakirin li welat hêviya jiyana azad ji holê hat rakirin. Di vê çerçeveyê de. Pratîka desthilatiya AKP'ê ya 20 salan li ber çavan e. Hemû pêkhateyên li welêt ji nêz ve êş û azarên vê rejîma despot dîtin û jiyan. Ji pêkanînên AKP'ê herî zêde jin û ciwan zirara mezin dibînin. Lewma pêwîst dike ku di serî de jin, ciwan, karker, xwendekar û hemû beşên civakê li dijî vê rejîma zordest dengê xwe bilind bikin, doza azadiya xwe bikin. Di nava 20 salan de ji ber polîtîkayên AKP'ê bi milyonan kes ji warê xwe bûn, bi hezaran kes bê kar man.